Hevalê nêja ev dema xweş be. Na ez dixwazim hebekî behsa çîrokan ji mîtosa Lîlîtê bikim û di derbarê vê mîtosê de hinek zanînan raberî û hêjayan bikim. Di gor vê mîtosê ku di çavkaniyê Musevî û Xristiyan de derbas dibe, Xwedê Adem û Lîlîtê ji axê de afirîne wan di bihuştê de bijî dike. Piştî demekê di navbera Adem û Lîlîtê de piskirêk dest pê dikin û navbera wan de xirejir dertên. Li gor mîtolojiyê tê gotin ku pirsgirêkên di navbera jin û mêran yên îroyîn carê yekêm di navbera wan de xwedane der. Wekî zilamên îro, Adem jî dixwaze ku herdem bila gotina wî be. Lêbelê Lîlît vê yekî qebûl nake û li dijî Adem derdikeve. Di jiyanê cinsî de ku herdem Adem diçû ser Lîlîtê, vê yekê jî Lîlîtê aciz kir. Lîlît naxwaze ku di bin Ademî de bimîne û vê yekî wekî kemasiyekê dibîne. Lîlît wiha bawer dike ku bi her du jî ji axê hatine afirandin û weke hevin. Adem xwe dişibîne esmanê bêdavî ya bi xêr û bereket. Lîlît jî xwe dişibîne axê, ak û berhemdar e. Tekiliya wan demekî bi rengekî wiha didome. Piştî demekî Lîlît wiha biryara xwe dide ku wê evê êdî nikaribe vê tekiliyê berdewam bike. Navê heyînê ku bi gotina wî hatiye qedexekirin tîne ziman û dertê esmanan. Dest ji hemû mavên xwe berdide û di nav yên ku hatine qewirandin de dijî. Bi cinên li cem xwe bi şam eldire dikeve tekiliya cinsî û gelek zarokên wê çedibin. Adem di bihuştê de bi serê xwe dimîne. Ji Xwedê lawlavê dike ku ya Lîlîtê vegerine bihuştê. Li ser vê yekê Xwedê sê ferîşteyan dişêne cem Lîlîtê. Sanyayî, Samangelof û Sansamvayî. Xwedê ferman dide û dibêje ku Lîlît venegere bihuştê di her roj 100 zarokên wê werin kuştin. Lîlît jî dibêje ku dê ez ê qet venegerim bihuştê û di daviyê de ferîşte fermana Xwedê bicih tînin. Lîlît êş û caneke mezin îst dike û ha son dixwe ku di evê piştî vê kirinê bibe dijminê jinên ducanî û yên ku nû zaroka anîne dinyayê. Di rewşekê wiha de Xwedê havê ji parçoya Ademî de afirîne û ji ber ku havê perçek ji laşê Ademî ye, nikare lî dije Adem serî rake. Efsaneya Lîlîtê xwe gihande heta rojameya îroyîn û wê semboleke tevgera femînîzmê. Jinên ku naxwazin bibin wekî havê, navê Lîlîtê li xwe û zarokên xwe dikin.